Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ya selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu dîsa ji Eqîda Îmanê ya Şêx Îbrahîm Heqiyê Erzirûmî xilaseka wê em gihana dersa çara. Tişta ferz Li ser her mu'minî ê sereke ku zanibê niha 60 hebî di vir de em ê bêjin înşellah. Yanî tişta ku Allah û Resûlê wî ji me re gotî ferz a hemû tişt e yanî. Tiştê di Quranê de emir kiriye, tiştê ku di hedîsê de emir kirine hemû li ser me ferz e yanî. Lê belê ê sereke ku rojane axleb ji me re lazim dikin 60 heb niha li vê derê em ê înşallah bi bîr bînin. Yek ji wana pênc şertê Îslamê. Inca em ê niha 60 hebî bêjin, bijimêrin. Pênc şertê Îslamê. Kelîma şehadetê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammed Resulullah. Ez bawer dikim ku ji Allah pê be tu îlahê heq nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye. Yanî bi rastî Îslam hemû di binê kelîma şehadetê de ye. Lewra tiştan ku Allah û Resul gotî ez hemû a qebûl dikim. Îlahtiya Allah pê be îlahtiya ti kesî dî qebûl nakim. Ê wekî got te Allah ji xwe re îlah qebûl kiriye. Ê tiştê ku Allah Teala gotiye bike, bike tiştê ku gotiye neke, neke. Tişta ku got qenc e, qenc e, tiştê ku got pîs e, pîs e. Tişta ku got helal e, tê bê helal e, tiştê ku got heram e, tê bê heram e yanî. Ev e. Û limêj, rojî, hec, zekat û riknê îmanê şeş heb ava bûne 11. Îmana bi Allah Teala, bi melaîketê wî, bi kîtabê wî, bi resûlê wî, bi roja qiyametê û bi qedera xêr û şer. Ey şixon got, te got îmana bi Allah Teala, baweriya bi Allah Teala ew e çiqa tiştê ku Allah Teala gotî. Te got baweriya bi Resûla çiqa tiştê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam Pêxember ji me re aniye. Te got baweriya bi kîtaba çiqa tiştê ku di kîtabê de hene. Tu em ê bawer bikin. Û ferzê destmêjê. Tu wa jî divê ku tu zanibê. Ferzê destmêjê şeş heb in. Tu niyeta xwe bênê, rûyê xwe bişwê, her du destê xwe bişwê tevlî her du anîşka. Hinekî ji serê xwe tu mesih bikê. Lingê xwe digel her du gwîzeka tu bişwê û bi vê rêza ku me gotî tu bikê. Riknê cenabetiyê ê şiştinê di dona tu niyeta xwe bênê û tu tevekê bedena xwe tu avê pê de bihirkênê. Ev. Riknê teyemumê jî pênc heb in. Divê ku tu axê yanî dema ku av nebê tu nikaribê destmêj bigirê, tu nikaribê cenabetiyê ser xwe rakê, tê bi axê teyemum bigirê, tê axê neqil bikê, hewa tê lepê xwe tê nav axê bidê, tê bê ez bi niyet im ferza nimêja li xwe helal dikim, teyemum bigirim, tê bi rûyê xwe bênê, dîsa tê lepê xwe li axê dê û ha halo tê bi milê xwe ve ênê. Ava bû teyemum destmêja te çêbû tê herî nimêja xwe kê. Cenabetiya te ser te rabû tê herî nimêja xwe kê. Ava. Û minyeta xwe bêne û rûyê xwe mesih bike û her du destê xwe tevlî her du anîşka û bi vê rêza ku me gotî ewil rû peyra milê xwe destê xwe. Şertên wê jî berî ku tu dest pê bikê hinek şertê wê hene şeş heb in. Divê gotî paqij be ji bêdestmêjiya piçûk jî û bêdestmêjiya mezin jî. Necaset bi te re nebin. Bedena te û dera ku tu ser mêştikê pak û paqij bê. Ewretê te yê nuxmandî bê. Ewretê zilama navbera kabok û navikê ye. Ewretê pîreka di nava nimêjê de ji xeynî rûyê wê û her du destê wê, kefa destê wê, ji xeynî wê hemû deverê wê ewret e. Ne ku ji mêjê derket rûyê wê jî ewret e. Ji xwe xweşikatiya însana di rûyê wa de ye. Xweşikatî di rû de ye. Allah Teala dibê xweşikatiyê xwe veşêrin. Di nava nimêjê de rûyê xwe nanuximînê, lê ku ji nimêjê derket ji pêr zilamê xerîb ve dibê ku rûyê xwe veşêrê. Xweşikatiya rûyê xwe şanî zilamê xerîb neke. Û berê xwe bidê qiblê. Yanî wilo bedenê berê bedena wî li qiblê bê. Lê ca niha wiha serê xwe mesela ji qiblê zîviran serê xwe tenê bizîvirênê nimêj betal nabê. Lê bedena xwe bi temametî bizîvirênê ji qiblê nimêj betal dibê. Û dibe ku tu zanibî bi ferziyeta nimêjê. Aleyküm selam ve rahmetullah berekatuh Seyda ser çavar ehlen ve sehlen. Û tu zanibî ku wext hatiya. Yanî ka wextê nîvro bûye nebûye. Divê ku tu zanibî hema wilo bi texmînî dibê de ka belkî bûbê ez ê nimêj kim wilo çênabê. Welew bûbê jî ku tu nizanibî wilo bi texmînî te got belkî bûbê û bi rastî wext bûbe jî dîsa çênabê. Divê ku tu yeqînî zanibî ku wext hatiye. Riknê nimêjê tiştê ku di nava nimêjê de ferz. Mesela beriya nimêjê ev şeş heb. Paqijiya ji bêdestmêjiyê, paqijiya ji necasetê, ewretê xwe bistirênê, berê xwe bidê qibilê û tu zanibê ku ew li mêj ferz a û tu di wextê wê de zanibê ku wext hatiye. Riknê li mêjê di nava wê de tiştê ferz 13 hebin. 13 rikn in. Tu niyeta xwe bênê. Ez nêdim dikim ferza mêja nîvro. Û tekbîra Allahu Ekber wextê got te niyeta xwe anî te got Allahu Ekber ev tekbîr jî ferz a. Û tu ji piya rabû kirî li mêj bikê ferz a. Ha got tî ney nexweş bê lê tî nexweş bê tê gêrkirî. Fatîhê ji xwe re bixwênê. Madam em ferza tenê dibêjin ha em tiştê sinet nabêjin. Te herê rukûê û tu di rukûê de tenekî bisekinî û tirabê ser xwe gava te ji rukûê rabûyî pişta xwe rast kê hinekî bisekinî te herê sicûdê di sicûdê de hinekî bisekinî û du secda tu bikê di navbera her du secda de tu rûnê û tu hinekî rûnê di wa secda de tu bisekinî û ji bo tehiyata dawiyê tu rûnê ew rûniştina tehiyato jî ferz a. Xwendina Tehiyatoyê, selawatekê di tehiyatoyê de Allahümme salli ala Muhammed dibêjê û tu selam bidê, a vana ferzê li mêjê ne. Piştî ku te bi dest li mêjê kir, divê ku tu neştexilî. Di nava li mêjê de xeberdan nîne, hereketê zêde tu nekê, tiştê ku miho difitirênê weke xwarin û avê tu nevexwê. Riknê rojiyê tu zanibê, ew jî çar in. Tu niyeta xwe bênê, ez binê tu siba rojî bigirim, rojiya ferza heyva Remezanê. Got ferz bê tê bê ferza Remezanê. Qeza bê tê bê ez binê tu siba rojî bigirim ji bo yê qeza Remezanê. Rojiya sunet bê tê bê ez binê tu siba rojiya sunet bigirim. Mesela ev Receb e, ne hewce tu navê heyva Recebê jî bêjî. Hema bê ez binê tu siba rojiya sunet bigirim, temam. Çê dibê. Xwarin û vexwarin dixweşê qut kê. Têkiliya cinsî jin û mêr têkilî hevdû nebin. Û qeweta te bi rojiyê hebê. Û ez ji te re bêjim Şertê zekatê sê heb in. Ku zekat giha nîsaba xwe mal bigihê nîsabê nû zekat lê dikeve û sal sere bi qul bê û tê niyeta xwe bênê wextê ku te da bi niyeta zekatê tê bidê. Mesela yê paz paz 40 ji çilî ku giha çilî heta negihê çilî zekatê nakeve. Ê dewara siha heta dewarê te nebê sih zekat lê nakeve. Sal sere bi qul bê. Riknê hecê ew jî şeş heb in. Tê kevê îhrama de digel niyeta xwe bênê. Ez binêdim tê kevê îhramê hecê de yan îhramê emrê de. Tê tewafa Kabê bikê. Tê li ser girê Erefê bisekinê. Navbera Sefa û Merwayê de tê herê werê heft caran. Pey re tê pora xwe bixusênê û tê va tişta bi rêzê kê. Û tê bawer bike tişta helal bi helalî tê qebûl bike û tiştê heram tê bi heramî qebûl bike ev jî ferz e. Û tê xwe ji va heramiya dûr bike û tê dev jê berdê. Naxwe ev 60 heb ferzê ku me gotin yanî ku naskirina wa, bawerkirina wa bi ferziyeta wa jî ferz e, divê ku îmana me deqena sehî bibe. Di sala 1190 Hicrî de Şêx Îbrahîm Heqiyê Erzurumî ev kitêb nivîsande. Allah Teala xêra we qebûl ke. Ji bo rihê Pêxember aleyhîsselatu wesselam û al û eshabî û bal tevekê alimê Îslamê, şehîdê Îslamê, xebatkar û xizmetkarê dînê Îslamê, tevekê miriyê Mislimanan. Hemû asatîz û ustazê me û tayînciyê me ê ku tayîn dane me, dersa me gotine me, di feqehtiyê de xizmeta me kirine heta ku me xwendiye, ê ku tehm me re dîtine û dê bavê me û hemû miriyê misliman e û xwediyê vê kîtabê jî Şêx Îbrahîm Heqiyê Erzurumî Allah Teala xêra we qebûl ke ji rihê we hemû re El Fatiha ma selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Belê gel temaşevanan vê dersa xwe bi dawî kirin xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rebbenî û Rebbê Alemî ye.